Ev rêkeftina ku hate îmzekirin bi çavdêriya Serokê Herêma Kurdistanê Berêz Mesûd Berzanî bûye cihê dilxweşiyê li ba tevaya miletê Kurd li her çarperçeyê Kurdistanê. Xelkê bajarê Qamişlo bi dilgermiyekî mezin pêşwazî li nûçeyên lihevhatina herdu encûmenên Kurdî li Dihokê kirine. Em gelek kêfxweş in bi civata wana ku bigihên heqîqetkê, bigihên hevdu bibin yek. Em têkevin piyê hevdu, em her bikin, em DAIŞ vî mintiqeyê xwe derxînin. Em kêfxweş in û cemî miletê me yê Qamişliyê bende vê gotina hanê in û em bende wan in ku bibin yek. Em gelek kêfxweş in ku bibin yek. Em îro gelekî kêfxweş in. Minaseba her du meclis gihan hev û miletê Kurd giş bendiyê vê rojê bûn û bi rastî roj gelek gelek gelekî pîroz e û înşaellah ev tifaqê wan wê berdewam bike heta tişkî înşaellah hîn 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 meztir û pîroz be ji her du meclisa re û ji miletê Kurd gişî re. Û em spasiya Serok Mesûd Barzanî dikin ser vî ev cihdê kir û Kurdê Sûrî giş giyandin hev û kirin destek. Ev îtîfaqiya ku çêbûye min gelkî kêfxweş in ku bên her du teref bên vê dekê xizmeta vî miletî bikin. Em pir kêfxweş dibin çi îtîfaqê di nav Kurda de çêbibe pir baş e û ji mesleha milet re ye û ji mesleha Kurda re ye. Bi rastî gaveke pîroz e û em hêvî dikin no el-ibra fi tetbîq û em zor zor spasiya Serok Barzanî dikin. Çilo xema wî, xema Hewlêr û Kobanê û Amed û Mehabad li cem wî yek e. Çilo gava ji cebê hatiye û dilê wî ser vî miletî ye û dixwaze vî miletî bike yek û em zor zor spasiya wî dikin û em hêvî dikin ku no el-ibra fi tetbîq. Em ser vê îtîfaqiya Dihokê em gelekî kêfxweş bûn ku bi hev re tifiqîn û em bêvînî ku werin vê de Yekîtiya milet bi hev re bi û hêza me ya eskerî giş bibi yek û em kêfxweş bibin, milet giş tev de bi û mekatibê me tev de bin û em bi hevdu rabin, bi hevdu rûnên û em Kobanê jî rizgar bikin û welatê xwe giş rizgar bikin bi yekîtiya miletê me tev de.